Em 15 keçîn. Em ê dibejir bûn heke sibaya xwedê neket rîdanek çêbû. Birayê me yê pêşmerge an bavê me yê pêşmerge îna nevêre em gel wa dibejir bin harîkariya pêşmerge dikin. Rastî gelek canek xaseten kiç xwe şûlî bîn te derê yanî ne xwe veşirîtin pitir xwe bîn te derê. Va cûre xwe lo vekin gelek cane. Yanî dixtor jî mirov harîkariya wê jî biket ew jî harîkariya mirov bikin gel dibejin gelek cane. Ev xole hatiye vekirin li gel Rêveberiya Saxlamiya Giştî û gel Rêveberiya Saxlamiya Hewarhatinê li Duhokê ku ev hatiye vekirin ku em şên hindek veguhastinê bi lez nîşan va bideyin. Ev xole rastî berketî bû û û ev xwe jî hez heye ku va şola bikin û hez heye xizmeta miletê xwe bikin û em jî di harîkarîn bû û me jî gelek pê xweş bû ku ev jî şên harîkariya me jî bikin û harîkariya xelkê xwe jî bikin. ڕاستی بی ئەوەی سێ مانگە هیچمان نەفرۆشتیە و قەیرانە و بازاڕ نییە و بەتەماینەوە پایزەی ئیشەڵا شتەک ئیسفادەکەین و داروباری بین و قەلەمی بکەین و. ئەمە لە مەشتەلی ساڵان دوو جار دوو وەرزیشمان هەیە بەهاران کە بەهار خەڵاس دەبی هاوین دێتن سێ مانگیشمان ڕادەوەستی بەس کە ئەوڕۆ یەکەم ڕۆژی پاییزەیە وەرزەکەی مەدیسانەکە دەست پێ دەکاتەوە ئەمەش خۆمان ئامادە دەکەین بە پێی پێویست و ئەو گوڵانە و ئەو دارانەی کە هەیە دەینین لە دەرێ یان ئەوانەی کە بۆ خۆمان ئینتاجمان کردیە دەین لێرانە عەرزی دەکەین لە بۆ ئەوەی خەڵک بێتن تەماشای بکا و بەشکم بازاڕەکە بجولێ. پایزا گوێل و داری جوانی بۆنی مەزرعە وانە هەر گول و دار و بەرەوانە چکە لگیسترۆما دوودانیایە گولێ محەممەدیە ڕۆزا وەرحاسی هەر هەر داروبەری هەیە. Ca min viya ez çeyxana xwe cêwaz kim ji ya her kesekî. Vica ev cêwaziya he çi ye? Ji va wêna pêk têt. Ev wênê te jî hemî mirovê te bi nav in û ser kirdê Kurdan in û ew mirove ne evê alemê navê wan gulê bî wî nedîtîn. Rismê min ê jor ve teqrîben nêzîkî 1400 500 rismekan in û pitiriyê wan min ê heng cihê min î ber teng e min neşiya pilaksîn ji ber nebîna cihî teng e. Û rismê şehîda jî min ê tê xistîn çeyxana xwe ji ber çî min wek wefadariyek bi van şehîda şehîdê devera Zaxo min hilawîstin da rojane li pêş çavê me bit ev şehîde ew bîn ew ê em hêlayên jiyanê de ewan xwe gorî jiyana me kir. Xelkek ji gelek rojane qesta min dikit ji derveyî Zaxo û ji deverê Kurdistanê gelek cara min ê yê hatîn evêrê ji Tirkiyeyê hatîn seredana min ê dikirîn û gelek rismê dikevnê di vêrê vene yanî tarîx wan zivirt 1870 û 1900 û yê Zaxo ne yê menteqê sirûştî ne yê Kurdistanê ne. Xwedê rojane heke du saetaneyê me vê bêhna min ayet. Wextê em êkê nas neke ji em ê pirsyar dikin dibêjin ev ev na ev yê ev tasiyeyê kê dibit yê filan kesê. Yani gelek bo me xweş e. Heta yê bapîrê min jî hilawîstiye vê.